Ji navenda nûçan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Gudarên Hêja îro 28 Tebaxê 2024 Çarşeme li Brukselê saet 13 li Amedê 14 Gudarên Hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çe ser nûçe. Endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Umîd ji Medya Haberê re axivî. Dewleta Tirk li Dêrelûkê leşkerên xwe bi cih kirin. Dewleta Tirk li Girtîgeha Jinan ya Şakranê ceza li 31 jinan birî. DEDAŞ tevî leşkerên dewletê avêtin ser gundê Dîrsekliyê Cizîrê. Belê niha jî berfireh bultena me pêşemberê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Dewleta Tirk li Qamişlo wesayîtek bombe kir, êrîş li taxa Enteriyê li bajarê Qamişlo pêk hat. Balafirên dewleta Tirk li kêleka navenda poste û peywendiyan û garaca otobusên a taxa Enteriyê wesayîtekê bombe kir. Ev derdikeve rojhilatê bajarê Qamişlo. Hate zanîn wesayît ji aliyê balafirekê bêmirov û bi çek ya dewleta Tirk ve hatiye bombekirin. Derbarê ziyar zirar û ziyanên êrîşê de tu agahî nehatin bidestxistin. Delegasyonekî enternasyonalîst li wargeha Şêtrû Semcûdî Mexmûrê ye. Delegasyona enternasyonalîst ku ji welatên cuda pêk hat ji bo pergal, çand û civakbûna wê bişopînin Serdana wargeha Şêtir û Semcûdî Mexmûrê kirin. Endamên delegasyonê dîtin û fikrên xwe yên li ser pergala li wargeha Mexmûrê parve kirin. Jina ciwan a bi navê Lara ku ji Îtalyayê ye diyar kir ku ew ji bo naskirin û dîtina fikrên Rêber Abdullah Ocalan çûne wargehê wiha got, Min meraq dikir bê ka jiyana wargehê çawa ye, pergala wê çawa dimeşe. Min me xwest mirovên ku bi vê pergalê jiyan dikin nas bikin. Dibe ku wargehek a penaberan tê naskirin lê ne weke wargehek ji rêzê ye. Fikir, felsefe û pergala alternatîf a Rêber Abdullah Ocalan êdî bûye gerdûnî û her ku diçe jî belav dibe, bûye çavkaniya jiyana azad. Mirovên li vir dijîn civakek nû dane avakirin. Ev bû sedem ji Îtalyayê em bên serdana wargehê bikin. Lara da zanîn ku pkk ew rêxistin e ku dikare mirovahiyê rizgar bike. Lê li Ewropayê şaşfamkirineke mezin li hemberî pkk heye û divê Em li hemberî vê çalak bin. Jina bi navê Yasmîn ku ji Almanyayê ji behsa meraqa xwe ya ji bo konfederalîzma demokratîk kir û wiha got, Tişta ez jê bandor bûm, jiyana bi coş û moral a gel bû. Li Almanyayê pkk weke rêxistinekê terorê tê dîtin. Ev yek ji rastiyê gelekî dûr e. Ji ber ku pkk partiya azadkirina mirovan e. Pkk Mirovan ji kapîtalîzm, baviksalarî, netew dewletê rizgar dike. Ez ji xwendina Rêber Apo pir bandor bûme. Rêber Apo mijarên herî kûr û mezin bi hev ve girê dide û pirsgirêkên esasî ji kokê ve tespît dike û çareserî nîşan dide. Divê hemû kes Rêber Apo bixwîne. Ji ber ku wateyê her tiştî di felsefeya Rêber Apo de ye. Felsefeya Rêber Apo gerdûnî ye û derfet dide em wek mirovên Ewropê xwe nas bikin û feraseta navendperestiya Ewropayê jî bişkînin. Belê Hêlîn Umîd jî dibêje têkoşîna radîkal şerê gel ê antîfaşîst dibe. Endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Umîd di bernameya taybet ya Medya Haberê de bal kişand ser binke û baregehên dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê. Hêlîn Umîd da zanîn ku dewleta Tirk 150 baregeh ava kirine Duh bi hezaran leşker li herêmê bi cih kirine û wiha got, Gelo ev ne dagirkerî û ne îlheq e? Rêbazên Îsraîl û Tirkiyê gelekî dişibin hev. Lê Îsraîl bi qasî Tirkiyê qirkirinê nake, berê xwe nade dagirkeriyê. Hêlîn Umîd da zanîn ku desthilatdarî Iraqê helwestekê bê îrade nîşan da û wiha got, Iraqê helwestek bê îrade nîşan da û ev ji bo desthilata Sûdanê rûreş ye. Li Iraqê, Silêmaniyê, Amêdiyê êrîşî welatiyên sivîl ên Ereb, Kurd dikin û mirovên Ereb û rojnamevanan şehîd dikin. Sûdanî serokwezîrê welatekî bi vî rengî ye. Hêlîn Umîd îşaret bi girîngiya têkoşîna gel a li dijî dagirkeriyê jî kir û wiha got, Gelê me dilsozê Rêber Apo ye, dilsozê gerîla ye. Li Tirkiyê kevneşopekî gelekî girîng a şoreşgerî û demokratîk heye. Ciwanên nû serî natewînin. Divê em baweriya xwe bi ciwanan bînin, pêşî li ciwanan vekin. Ger em faşîzma AKP-MHP têk bibin, em ê siberojekê biafirînin. Wê pêşî li paradîgma modernîteya demokratîk û azadiyan jî vebe. Hem li Tirkiyê, hem li Kurdistanê, hem jî li Rojhilata Navîn ber bi serdemekî nû ve gav gav bê avêtin. Em di nava pêvajoyekî bi vî rengê de ne. Divê her kes bi giranî, cidiyet û berpirsyariyê vê tevgerê tevbigere. Lewma nabe ku berpirsyarî tenê ji gerîlayan re bê hiştin. Nabe ku her tişt ji gerîla bê hêvîkirin. Me got şerê gelê şoreşgerî. Em qala şerê gel dikin. Eger gel bi hev re eniyekî antîfaşîst, sekneke antîfaşîst nîşan bidin, dikarin şer bidin rawestandin. Em bi vî rengî peyama yekê Eylûlê jî didin. Belê HPG nasnameyê sê şehîdên yê serê eşkerê kir. Navenda Ragihandina HPG têkildarî şehadeta sê gerîleyên yê serê daxuyaniyek de wiha got, Di sih û sû yekê Tîrmeha 2024 de Milîtanên Apo yên gerîla Eylem û Sozdar di encama êrîşa dijmin de li herêma Elkê ya Botanê heta nefesa dawî şer kirin û şehîd bûn. HPG ji malbatên şehîdan gelê Kurd re sersaxî xwest, nasnameyê şehîdan jî wiha eşkere kir, Meryem Onur bi nasnav Eylem Stêrk li Şirnexê ji dayik bûye, navê dayikê Qedriye, navê bav Ehmed. Sih sûyekê Tîrmeha 2024 li Botanê şehîd bû. Betül Aydin bi nasnav Sozdar Evîn, Li Çewlikê ji dayik bûye, navê dayikê Valîde, navê bab Nusrettîn. Sih û sûyekê Tirmeha 2024 li Botanê şehîd bû. Gerîla Eylem li Hezexê di nava malbatekî kuçer a ji eşîra Didêrî de ji dayik bû. Hîna di zarokatiya xwe de gerîla Nazadî nas kir, 2014 jî tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerde destpêkê derbasî herêmên parastina medya bû wekî gerîlakê jîhatî yê Jasarê li her qada berxwedanê têkoşîn kir. Demekê dirêj li qadên Bakurê Kurdistanê ma. Bi sekneya xwe ya milîtanî, kesetekî dilnizm di dilê hemû hevalên xwe de cih girt. Gerîla Sozdar jî di nava malbatekî welatparêz a li Çewlikê jî dayik bû. Li hemberî zarokatiya tevî ku zarokatiya xwe dûrî nirxên civaka xwe derbas kir jî di dema ciwaniya xwe de rastî dît û di nava rêxistinên ciwanan de kar kir. Dema li Bitlîsê zanîngeh dixwend, rastiya gel û tevgera azadiyê fam kir. 2015 dest ji zanîngehê berda li qada Garzanê tevlî gerîla bû. Piştî perwerdeya pêşî çû herêmên Parastina Medya. Li wir perwerde leşkerî û îdeolojîk jî dît. 2017 derbasî Bakurê Kurdistanê bû, li gelek qadên Bakur ma weke gerîlakî mînak a yê Sarê têkoşîn kir. Navenda Ragihandina HPG'ê ji bo gerîla Armanc Dewrîm jî agahî da û wiha got, Gerîla Armanc Dewrîm di tebaxa 2024 de li qada Kato Marînos a Botanê li hemberî dijminê ku derket tevgera leşkerî ya dagirkeriyê bi lehengî heta nefesa dawî şer kir û şehîd bû. HPG ji malbata şehîd Armanc û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameyê şehîd wiha eşkere kir. Hacer Tekîn bi nasnav Armanc Dewrî li Culemêrgê ji dayik bû, navê dayikê Asya, navê bab Hecî, danzdeh tebaxa 2024 li Wanê şehîd bû. Gerîla Armanc li Geverê di nava malbatek welatparêz de ji dayik bû. Hîna di zarokatiya xwe de Tevgera Azadiya Kurd nas kir. Ji pismamên xwe yên gerîla bi bandor bû. 2015 ji Bakurê Kurdistanê tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdê destpêkî li herêmên Parastina Medya têkoşiya û li her qada ku lê bû bi pratîka xwe ya serketî û hevrêtiya xwe ya xurt derkete pêş. Piştî perwerdeyên pisporî weke gerîlakê ji Asarê çû Bakurê Kurdistanê li dijî dijmin şer kir. Danzê Tebaxa 2024 di êrîşa dijmin de li Wanê şehîd bû. Belê tangên dewleta Tirk li bendava Dêrelokê hatin bicihkirin. Li gorî çavkaniyên xwecî şevê din artêşa Tirk ya dagirker du tankên li tiran siwar kiribûn ji deriyê sînor ê Serzerê derbas kirin ku di bin kontrola PDK'ê de ye. Li gorî agahiyan tank ji rêya asfaltê li ser cahdê di nava bajarê Amediyê re hatin derbaskirin û li bendava Dêrelokê jî hatin bicihkirin. Bendava Dêrelokê li ser ava Zê ye, di navbera girên Bahar û Kurajero de ye û li navenda Rojhilat û Rojavayê Zapê ye. Tankên ku bi hevkariya PDK'ê derbasî herêmê hatin kirin wê ji cihê bendava Dêrelokê li qada Geliyê Reş Ova bêne bicihkirin û li dijî tunel çeperê gerîla jî bêne bikaranîn. Hêjayê bibîrxistinê ku PDK par jî li bêndava Dêrelûkê bi cih bûbû û li rojavayê wê jî leşkerên dewleta Tirk hatibûn bicihkirin. Belê parlamenterê Iraqê Talib Yesarî jî dibêje sewketa leşkeriya dewleta Tirk gelekî zêde bûye. Endamê Lijneya Asayiş û Parastinê ya Parlamento Iraqê Talîp Yesarî derbarê dagirkerê dewleta Tirk a dagirker de ji medya Iraqê re axivî. Talîp Yesarî da zanîn ku hejmara hêzên Tirkiyê ya li Iraqê roj bi roj zêde dibe wiha got, Tirkiye çekên giran, weseytên zirxî, leşker. anîne Herêm û Iraqê. Ew ev sewketa leşkeriya Tirkiyê cihê nerazîbûnê ye ji ber ku bi vê re derdikeve holê ku li welatê me aramî nîne. Dewleta Tirk serweriya Iraqê binpê dike û gelek herêman dike hedef. Ev jî ji bo xelkê li herêmê bûye sedema tirs û xofê. Belê parêzerên OHD'ê Li Girtîgeha Çorluyê hevdîtin kirin û gotin Girtîgeha Çorlu li Girtîgeha Çorlê zext û zilmekî zêde heye. Parêzerên Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê çûn Girtîgeha Çorlu ya li Tekîrdaxê bi girtiyan re hevdîtin kir. Parêzeran agahî dan Ajansa Mezopotamyê wiha got, Girtiyên cezayê girtîgehê yê heta hetayê girtibin çawa be, Di kîjan şert û mercê de bin, girtî hemû di heman şertî de têne girtin. Ev jî ew jî di hucreyên yek kesî de dimînin. Girtiyên siyasî bi girtiyên ji doza FETÖ û DAIŞ'ê hatine girtin li heman blokê têne girtin. Pacên hucreyên wan bi têlan girtî ne. Hundir bê hewa ye. Di van qawişan de girtiyên nexweş ên hêviya wan a berdanê nîne û cezeyê hepsiyê muebeta girankirî heye. Girtiyê bi navê Cuma Topoğlu tevî ku nikare bi tena serê xwe pêdiviyên xwe pêk bîne, di hucreyê yek kesî de tê girtin. Belê li girtîgeha Metrîsê şewa derket guhdarên hêja te zanîn ku li girtîgeha Metrîs tîpa de hejmar yek ya li navçeya Stenbol Esenlerê duh bi şev şewa derket. Çavkanên herêmê ragihandin ku girtiyên ku bertek nîşanê şertên nebaş û zilma li girtîgehê dane, Nivînên xwe şewitandine. Heman çavkaniyan got ku gelek tîmên agirkuj çûne girtîgeh û şewat vemirandine. Rayederên dewleta Tirk agahî dan û gotin gelek girtî ji şewatê bandor bûne. Rapora binpêkirina mafan ên li girtîgehên Serhed û Derya Reş hatin eşkerekirin. Komîsyona Girtîgehan a ÎHA di Amedê piştî serdana heşt girtîgehên li herêma Serhed û Derya Reş Raporek amade kirin û ji raya giştî re eşkere kirin. Di raporê de hate gotin gelek girtî di hucreyan de têne girtin. Zext û zilma li zindanan jî di bin 18 16 xalan de biborînin wa hatin rêzkirin. Girtî di ketina girtîgehê de lêgerina tazî li wan tê ferzkirin. Eger vê qebûl nekin heqaret û lêdan li wan tê kirin. Rojek û du roj di odeya muşahidê de têne girtin. Pirtûkên ji girtiyan re têne şandin bi bahaneyên ku gotinên Kurd, Kurdistan, Kurdî, Demokrasî di pirtûkan de hene. Nadin wan. Gelek rojname û kanalên telewîzyonan ji alî îdareyê ve hatine astengkirin. Girtî ji ber ku tevlî çalakiya bi daxwaza rakirina tecrîdê bûne, di lêpirsîn derbarê wan de hatine vekirin, cezayên dîsîplînê hatine danîn û cezakirina di hucreyan de tên. Dema girtî dibin nexweşxaneyê jî kelemçeya cuht li wan tê ferzkirin. Ji bo vê jî girtî tenê di rewşên lezgîn de diçin nexweşxanê. Ava şebekê nayê vexwarin û her tim lêgerîn çêdibe. Li girtîgeha Bayburtê girtî li odeyekê biçûk ku tuwalet, serş û mutbax di nava hev de ne, danze jin lê dimînin. Pêşniyarên ji bo heşt girtîgehan ku hatine amadekirin di bin 18 xalan de jî wiha tê rêzkirin. Divê tecrîd û îzolasyona ku li dijî girtiyên girtiyan ku wekî îşkencê tê bikaranîn, demildest were rakirin. Divê sepanên wek qanûnên Mandela têne qebûlkirin werin bicih anîn. Divê sepanên derveyî rûmeta mirovahiyê wek zalîmane, muamelên derveyî mirovahiyê û biçûkxistinê bi tawî werin qebûlkirin. Divê mafên tenduristiyê bi tu rengî neyên astengkirin. Cot kelemçe û lêgerîna nava dev werin bidawîkirin. Divê girtiyên nexweş ên giran demildest werin berdan. Daxwazên sewka girtiyan a nêzîkî malên wan werin qebûlkirin. Divê girtî di odên yek kesî de neyên girtin. Name, pirtûk û rojnameyan bidin wan cihêkarî neyê kirin. Lazim e girtiyên mafê girtiyan ên çalakiyên civakî û çandî werin qebûlkirin, xwarinên paqij bidine wan. Divê cezayên ji ber boykotkirinê dane girtiyan rakin, înfaza tu kesî neyê şewitandin. Belê 31 girtiyan jî cezayê dîsîplînê hate birîn, hate gotin armanc talokirina berdana wan e. Li Girtîgeha Jinan ya Şakranê 31 jin bi mehek cezayê qedexekirina hevdîtinê hatin cezakirin. Yek ji wan jinan jî Guler Bîlen e. Birayê wê Hamît Bîlan diyar kir ku xwişka wê xwişka wî 32 sal in girtiye û berdana berdana wê jî her dem taloq dikin wiha got, Sûyê girtiyên jin ji sedema ku di pîrozbahiya azadiya Kobanê de stranên kurdî gotine, govend gerandine. Derbarê wan de lêpirsîn hatiye destpêkirin û derbarê 26 jinan de jî mehek cezayê ragihandinê derbarê pênc jinan de jî mehek cezayê hevdîtinê hate dayîn. Hamîd Bilen da zanîn ku îtiraza girtiyan jî nehate qebûlkirin wiha got, Ev kiryarên faşîzan dervê qanûnên hundir û derve ne. Bi bingeha van kiryarên derê ehlaqî û şerê qirêj jî encama tecrîda li Îmraliyê ye. Divê demildest tecrîda li Îmraliyê were rakirin. Girtiyên bi neheqî û kîna siyasî hatine cezakirin sih sal in girtî ne. Mînaka wê mînaka vê jî xwişka min Guler e. Her car ji sedema ku pişmaniyê qebûl nake, Ji dudu heta bi şeş mehan berdana wê taloq dikin. Ev zilmekî mezin e, nayê qebûlkirin. Divê em bi giştî tevlî vê têkoşînê bibin û kiryarên faşîzan jî mehkûm bikin. Yekîtiya Navnetewîya Rojnamevanan Nûj di got divê Iraq û hikûmeta Başûr ewlehiya rojnamevanan misoger bikin. Federasyona Rojnamegerên Navnetewî IFJ Beriya çend rojan derbarê êrîşa dewleta Tirka li dijî rojnamevanan Gulistan Tara û Hêro Bahadîn de daxuyaniyek dabû û bang li rayedaran kiribû ku bûyerê lêkolîn bikin. Yekîtiya Navnetewî ya Rojnamevanan nû jî bi heman armancê li ser malpera xwe heman bang kir wiha got, Ev êrîşa bi dronan ne cara yekê ye. Rojnamevanên li Başûrê Kurdistanê dibin hedef. Nûj cih dide van hişyariyên Sekreterê Giştî yê IFJ Antony Blanger û vê dibêje, Rojnamevanên ku li navçeyên nakok kar dikin bi metirsiyên tund ên mezin re rûbirû ne. Hêvîdar im ev bûyere trajîk hişyarê navnetewî li ser xetereyên ku rojnameger pê re rûbirû ne zêde bike û bibe sedema ku hewldana ji bo peydakirina parastina pêwîst. Nûj êrîşa li Şengalê ku heştê Tîrmehê li dijî xebatkarên Çira TV û Çira FM pêk hatibû jî bi bîr xist. Diyar kir ku di wê êrîşê de jî Rojnamevan Murad Mîrza Îbrahîm bi giranî birîndar bûbû û piştî sê rojan jiyana xwe ji dest da. Nûj û Sendîkaya Rojnamegerên Kurdistanê ku girêdayî IFJ'ê ne, bang li rayedaran kirin ku lêkolînekê berfireh bikin û ji bo karibin bi ewlehî raporên xwe pê ragihînin jî ji rayedarên Iraqê û Tirkiyeyê daxwaz kirin ku parastina wan bikin. Hêza wan têrê nake ku çapemeniya azad bêdeng bikin. Rojnamevan Hêlîn Harûn di nivîsa xwe îro de jî balê dikişîne ser şerê qirêjê li Kurdistanê tê meşandin û vê dibêje, Bi salan e li zindana Îmraliyê Rêber Apo di nava sîstema tecrîd û şkenceyê de tê girtin. Bi bi rengê mêtîngerî û komkujiyan li dijî gelê Kurd şerekî topyekûn tê meşandin. PDK û desthilatdarê Mala Barzanî jî bûye xizmetkarê dewleta dagirker û berpirsyariyên hemû sûcan e. Rojnamevan Hêlîn Harûn. PDK weke hespê Trova bi nav dike û vê dibêje, Yê ku ca her carê tevlî polîtîka kuştina Kurdan bi destê Kurdan bûye PDK ye. Tenê PDK û hikûmeta Barzanî dikare mîna marekê bi jehr êrîşê xwîn, qewmin, ziman, nasname, netew û xaka xwe bike. Bi destpêkirina îlhaqê ya artêşa Tirk PDK di asta Sereke de berpirsyar e. PDK yekane berpirsê êrîşa 23 Tebaxa 2024 an û şehîdkirina du rojnamevanên jin e. Keşif û îstixbarata vê êrîşê bi serkêşiya PDK û parastinê pêk hat. Armanca vê êrîşê tirsandina gelê Başûrê Kurdistanê, alîgirên demokrasiyê, çapemenî, siyasetmedar, nivîskar û her kesên bi berpirsyarî tev digerin e. Lê mirov nikare gazinan ji dijmin û xayînan bike. Tenê mirov dikare dijmin û xayînan berteref bike. Gelê Kurd wê bi îradeya xwe û heqîqeta xwe hesabê şehîdkirina du rojnamegerên çapemeniya azad bipirse. Dîrok xayînan tu carê ji bîr nake û efû nake. Belê şagirtên Şehîd Gulistan Tara ku niha li ser şopa wê xebatê ragihandina jinê dimeşînin, li ser hevaltiya wê ji anhê re axivîn. Nûçegihana Jin TV Loristan Derwêş, endama Rêveberiya Ofîsa Jin TV ya Kantona Firatê Zuzan Remedan wiha qala Gulistan Tara dikin. Yanî di dema avakirinê de jî yanî Heval Gulistan di hemû bernameyê me yê ku destpêkê ketin weşanê û heya niha jî Heval Gulistan yek ji wan Kesên ku ber yanî derhênerê derhêneriya wê di nav wan bernameya de hebû. Tiştê ku min fêm kir ji wê ji perwerdeya wê ku di nav jiyanê de em perwerde dikirin gerek em diya xwe de israr bikin. Ji min re got gerek tu fêrî vê yekê bibe ku tu montac, teswîr, pirs, çarçove giştî tu di mejiyê xwe de çêke û tu bi vî awayî dest bi karê xwe bike. Heya niha jî ez bi wê perwerdeya wê mam. Ji xwe destpêkê heval Gulistan bi rastî însaneke. Yanî keda vê hevalê belkî mamosteyekî ewqas hêja, jineke ewqas bedew di encamê êrişên wisa de yanî şehîd bikevin bi rastî jî ev cî şermezarkirinê ye. Yanî heger ku nuqsanî me di tiştekî de hebûn bi rastî hevaleke dibû alîkar bi hemû hêzê xwe bi bi xwestek. Yanî te bi we dema ku te bi wê hevalê re kar dikir bi rastî bi xwestek te bi kar dikir. Em berê xwe bidin Rojhilatê Kurdistanê. Li Rojhilatê Kurdistanê jinek hate kuştin. Bûyer li bajarê Îlam ê Rojhilatê Kurdistanê pêk hat. Zilamekî ku navê wî nehate zanîn keça xwe bi çekê qetil kir. Jina ciwan a hate qetilkirin jî navê wê Mobîna Zeynî Wend e. Rêxistina Mafê Mirovan dibêje Zeynî 18 salî bûye. Li gundê Gurzlenger a Îlamê Bi destê bavê xwe hatiye kuştin. Li hemberî cezayê dardekirinê 36,000 îmze hatin komkirin. Yekîtiya Ragihandina Jinyerê je encama kampanyê ji dardekirinê re na ya li dijî biryara dadgehên Îranê ya ji bo rojnamevan û çalakvanên jin Şerîfa Muhemedî û Pexşan Ezîzî birîbû eşkere kir. Yerê jî li baxçeyê xwendinê ya li bajarê Qamişlo civîna çapemeniyê pêk anî û encama îmzeyan eşkere kir. Hate gotin ku YRJ bi armanca rawestandina biryara dardekirina Şerîfe Muhemedî û Pexşan Ezîzî di danzdeh Tebaxa 2024 an de kampanya komkirina îmzeyan dabû destpêkirin. Kampanya di raya giştî ya Herêma Bakurê Bakur Rojhilatê Sûriyê, Kurdistanê, welatên Rojhilata Navîn, Asya û Afrîqa deng veda. Bi dehan saziyên ragihandinê, saziyên civakî yên jinan û saziyên hiqûqê îmze dan. Di encamê de jî 6396 îmze hatine komkirin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku navê encamên kampanyayê bibûrînin de daxuyaniyê de hate diyarkirin ku wê encamên kampanyayê ji Federasyona Rojnamegerên Navnetewî, Rêxistina Mafê Mirovan û Rêxistina Rojnamevanên Sînornenas re bêne şandin. Yerê jî got ku xebatên wan dê dewam bikin û li dijî her cure Sûcên li dijî jinan têne kirin wê dengê xwe bilind bikin û têkoşînê bikin. Belê DEDAŞ'ê bi leşkerên dewleta Tirk re avêtin ser gundê Dîrsekliyê. Kiryarên derqanûnî şîrketa belavkirina ceyranê a Dîclê DEDAŞ li Bakurê Kurdistanê dewam dikin. DEDAŞ bi hevkariya dewletê li Bakurê Kurdistanê Zilmê li gundî, cotkar û niştecî herêmê dike. Gelek caran bi fatureyên nerast dengekî giran dixe stûyê welatiyan. Welatiyên nerazîbûn nîşanê vê bêqanûniyê didin jî ji aliyê saziyên dewletê ve têne astengkirin. Bi taybetî di mehên havînê de şîrketa DADAŞ ji bo welatî nikaribin zeviyên xwe av bidin, Astengiyê mezin derdixin pêşiya wan. Herî dawî jî xebatkarên DEDAŞ'ê piştevaniya eskeran avêtibin ser gundê Dîrsekliyê girêdayî Cizîrê. Di heman demê de tîmên DEDAŞ'ê bi desteka sedan leşker û tumayan ketin nava gund û saetên ceyranê jî veguhestin ser stûnan. Welatiyên gund nerazîbûn nîşanî vê kiryarê derqanûnî didin. Ji aliyê leşkerên dewleta Tirk ve ne têne astengkirin. Xelkê herêmê li hemberî van zext û talanê bang li saziyên mafê mirovan û hêzên demokratîk kirin ku bikevin dewrê û tevgerê. Li aliyê din DEDAŞ tevî leşkerên dewleta Tirk avêtibû ser gundê Haciya Kurdan a girêdayî Bismila Amedê, îro jî ceyrana gund birî. Belê jinên Kurd û Hindî bi hev re gotin dev jî komkujiyên jinan berdin. Li bajarê Stuttgart ê Almanya êrîşa balafirên bê mirovên dewleta Tirk li hemberî rojnamevanên li Başûrê Kurdistanê pêk anî hate şermezakirin. Li ser banga hevpar a Tevgerê Jinên Kurd a Ewropayê, TJK û Jinên Hindistanê bi ser navê komkujiyê jinan li Hindistan, Îran, Tirkiye û hemû cîhanê rawestînin li qada Skotladsplazê mîtîng li dar xistin. Di mîtînga ku pankart û dovîz hatin vekirin de bi zimanê Almanî axaftin hatin kirin. Di mîtîngê de rojnamevanê jin ku di 23 Tebaxê de li Silêmanê hate şehîdkirin û Doktor Momîta Debnat ku li Hindistanê piştî tecawîzê hate qetilkirin hatin bibîranîn û li hemberî komkujiya jinan jî banga piştevaniyê jinan a gerdûnî hate kirin. Mîtînga ku rastî eleqeyeke mezin hat, kesên derdorê hatin agahdarkirin. Erneut durch die Berge, Täler und Städte unserer Heimat. Bi nûçeya dawê jin berê xwe bidin Yemenê. Li Yemenê lehî rabû 24 kesan 24 kes windane. Li gorî polîsên Yemenê li wîlayeta El Mahvît a di bin kontrola serhilderên Hûsî de ye. Li gorî polîsên Yemenê wîlayeta El Muhvîd a di bin kontrola Hûsiyan de ye, şert û mercên nebaş ên hewayî bûn sedema hezazê û wergerîna tehtan. Medya Hûsî diyar kir ku li herêma Melhanê bi kêmanî heft xanî hilweşiyan û 24 kes winda bûn. Raderên xwecih di halê hazir de mirina kesekê ragihandin. Li gorî Neteweyên Yekbûyî jî li vî welatê ku herêma herî xizan a Nîvgirava Ereb e, Ji dawiya Tîrmehê û vir ve ji ber baran û lehiyê nêzî 60 kes kesî jiyana xwe ji dest da. Lehiyê bandor li 268 hezar kesî kiriye. Tê payîn ku mehên bê jî li herêmê herêmên navîn û rojavayê vî welatî baranekî zêde bibare. Hem Yemen deh salan di nava şer de û parçe bûye. Netewê Nêbû diyar kirin ku ji bo xurtkirina destwerdana lezgîn a li şert û mercên giran ên hewayî yên li Yemenê jî pêwîstî bi 4.9 milyon dolarî heye. Belê guhdarên hêja bi vî hewayê em hatin dawê bultena xwe bi xatirê we dem baş.